dixwazim derbarê hevdîtinên İlham Ahmed û Mazlum Abdî de tu daxuyanîn resmî hatan ha li ser ragihandinê nehat parvekirin. Yani hem ji alî qesed hem ji alî rêberî xweser ve hatan ha daxuyaniyekî resmî derbarê wan hevdîtinan de nehatiye parvekirin. Lê hinek nûçeyên ku ji aliyê hikûmeta Demkî ya Şamî ve hatine belavkirin hene bi taybet büroya şevirmendên Serokkomariya Şamê daxuyaniyekê hat kirin ku ev heyet wê bi Wezareta Derve ya Şamê re hevdîtina pêk bînin. Dîsa Serokkomar Ahmed Şer'a re vê hevdîtina pêk bînin. Di vê derbarê de hinek agahî jî hat belavkirin wek şevirmendê Ahmed Şer'a hinek daxuyanî hat dayîn gotin di derbarê pêkanîna hevpeymana 29 meha Çilê de wê hevdîtin wê werin pêkanîn û gavên ku hatan ha hatine avêtin di çi astê de ne, çi qas serkeftî ne, çi qas mijarên ku nakokî tê de hene wê werin destgirtin. Di derbarê wî de ev nûçe hinek hatin belavkirin ve hatan ha jî hevdîtin bi kî re hatiye kirin yan di van hevdîtinan de mijar çi bûne ji alî qesed û rêberî xweser ve tu daxuyanî nehatiye danîn. Lê qasî ku me jî hinek agahî girtine bi taybet mijarên esîran da wê nîqaş werin meşandin. Hem dereng xistina esîran çima ew qas tê dereng xistin hem jî rewşa esîran niha di destê hêzên hikûmeta Şamê de rewşa wan çi ye û kengî werin berdan ji ber ku gelek spekülasyon li ser wan tên meşandin tên kirin. Dîsa vegera kesên koçber ji warên xwe hem ji alî Efrînê hem ji alî Serîkanî û Girîspî ve niha koçberê herêma Cizîrî bûne, herêma Qamişlo Hesekî bûne vegera van însanan tên nîqaş kirin. Derbarê wî de hevdîtin wê werin meşandin û encamekî li gor rewşa wan koçberan were sererastkirin wê dixwazin bi dest bixînin. Yani encamekî rastî ji ber ku di her du mijaran da yani hem di mijara esîran da hem jî di mijara koçberan da di nava civakê da di nava raya giştî bixwe da nerazîbûyînekî pir mezin heye. Di warê esîran da çima esîr bi vî şêwazê tên girtin û çima berdana wan wisa tê taloqkirin. Dîsa vegera koçberan da çima ew qas pirsgirêk çêdibe, çima nayê hêsan kirin, alî rêkên wî, alî rêbazên vegerê wan û dema ve digerin çima ew qas pirsgirêk û provokasyonan re rûbirû dibînin. Di van mijarana da gorî agahî ku me girtiye wê nîqaşên berfireh wê werin meşandin. Dîsa dikarim vî yekî bêjim hem ji alî rêyaderên qesede û hem ji alî rêyaderên rêberî xweser ve ev yek tê ziman di demên davî da. Bi taybet bi mijarên esîr û vegera koçberan ve aslında pêvajo tê xitimandin. Yani esas pêvajoya entegrasyona demokratîk bi van mijaran ve tê aliqandin û nahêle mijarên din têkeve rojeva civakê da. Yani rojev ve civakî zêdetir bi esîran û koçberan ve tê mijûl kirin û raya giştî bi vî yekî ve tê şuxlandin û ev nahêlekî ku mesela di mijarên din da, mijarên siyasî da, mijarên îdarî da, mijarên perwerdehî da, mijarên aborî da entegrasyona demokratîk ku pêwîst e werin meşandin, civak bikaribe di îdareyên herêmî da cî xwe bigire û mesela erkdarkirinên ku pêwîst e werin meşandin, mijarên serekê ku wek mijarên mesela tevlîbûna jinê, hebûna îradeya çandên cuda di herêmê de di nava rêveberiyên de çawa cî xwe bigirin di van mijarana da nîqaş zêde nayên meşandin. Qasê ku me agahî girtiye di hevdîtinê wê davî de jî li ser van mijarana wê nîqaşên berfireh wê werin meşandin. Hinek mijarên ku di nava civakê de hesasın yani damarên ziravin ku hestên civakê diyar dike dixwazin pê bilîzin yani niha heta niha wek entegrasyona demokratîk ku
peyvisti bû rêveberiya xweser bi awayekî sîstematîk bi têgihiştinekî rêveberiya heremî li tevahî Sûriye bicih bibe û li gorî wê qanûn û yasayên ku pêwîst werin derxistin sîstemekî giştî ji bo Sûriye werin nîqaş kirin zêdetir bi hinek mijarên hessas ve aslında pêvajo tê eleqandin tê xitimandin û ev jî nahêle rastiya entegrasyonê derkeve holê. Nihat civakê de wisa tê fêmkirin ku sanki entegrasyon ser du mijara tê çêkirin û ev her du mijar jî yek işte dîlgirtî ne yek jî koçberin ev na pêk werin êdî xilas entegrasyon çê dibe lê entegrasyon ne evin yani. û bi taybet mijilkirina vî yekî jî mesela di nava civakê de civakê bi rojevekî din re mijil dike. Niha tabii wek destpêkî jî aslında dema pêvajoya entegrasyonê hat destpêkirin me ev yek nîqaş kiribû. Ji aliyê rêveberiya Şamê ve entegrasyon bi şêwazekî tê destgirtin lê ji aliyê qasede û rêveberiyê xweser ve entegrasyon bi şiklekî din bi têgihiştinekî din bi naskirinekî din tê destgirtin. Bêhtir rêveberiya xweser û qasede bi naskirina yan jî bi navkirina entegrasyona demokratîk dixwazin vî pêvajoyê vegerînin pêvajoya demokratîkkirina Sûriya bi giştî. Di alî siyasî de, di alî îdarî de, di alî qanûnî de bikaribin tekoşîna demokratîk bimeşînin da ku li tevahî Sûriye sîstemekî demokratîk û ne merkezî were ava kirin di nava vî sîstemê de mijara aborî, mijara perwerdehiyê, mijara çandî, mijarên cûrbecûr a di nava civakê de mijarê tenduristî misal werin rêxistin kirin û civak bikaribe îfada xwe di nava van qadan da bike. Lê mijara entegrasyona ji alî hikûmeta demkî ya Şamê ve çawa destgirtin merkezîkirina tevahî coğrafyayên Sûriye. Yani bikaribin hemû herem têxin min destê xwe de û sîstemekî merkezî ava bikin û di nava vî sîstema navendî de bikaribin devletên ku xeyalê wan da heye bikaribin li tevahî Sûriye bicih bikin. Ev her du têgihiştin niha li sahayê şer dike. Yani belkî şerrê çekdarî hatiye sekinandin û hîn encamê şerrên çekdarî ku ji sahayê were rakirin nehatiye bicih kirin rûmê wî ya şerrî siyasî û şerrî hukukî berdewam e. Misalê wî di gelek qadan da tê dîtin yani diyarkirina erkan da mesela kesên ku tên erkdarkirin kesên ku tên erkdarkirin bi sifatê wan lîstin. Dîsa mesela aliyên iktisadî da aliyên aborî da diyarkirina tiştan bi ji aliyên merkezî ve ev tiştana hemû dide diyarkirin ku aslında niha li sahayê di navbera rêveberiyê xweser û hikûmeta demkî ya Şamê de şerrekî aborî heye, şerrekî siyasî heye, şerrekî rêxistinî heye. Erkdarkirin mesela niha rêveberiyên xweser gelek rayedaran wî daxuyanî dan gotin misal ji bo saziyekî, ji bo müdûriyetekî, ji bo erkekî em gelek kesan pêşniyar dikin. Sîstema hevserokatî tamam belkî derbasdar nîne ama mesela em gelek cîhanda em ê erkdarên jin mesela pêşniyar dikin. Lê ji alî rêveberiya Şamê ya demkî ve her tim alî mêr tên esas girtin û sîstema hevserokatî şiklî jî ve nayê qebûl kirin. Jin alî îdarî de qet nayê destgirtin yan jî nayê esas girtin. Niha di van mijarana de gelekî nakokî di navbera rêveberiyê xweser û rêveberiya demkî ya Şamê de heye û ev jî bi pênaseyekî ji rêveberiyê xweser ve hatiye pênasekirin. Dibêjin em tekoşînekî siyasî li hember hikûmeta Şamê dimeşînin ji bo ku em bikaribin sîstemekî demokratîk di nava Sûriye tevahî de pêk bînin. Tabii ev pêvajoyek e ne rehet e belkî ji pêvajoya şerrê çekdarî girantir jî be lê gorê pêvajoya entegrasyonekî tê binavkirin wek entegrasyona demokratîk rêbazî wî tekoşînê jî wek tekoşîna siyasî çandî
iktisadi ve bimeşe lehember pek aninin revberiya demkiya Şam'e gelek mezinin nava gelda و her davi mesela gelek pek aninin abori vek deribene vek işte bahakirina gradin sukine gelek zede çibune و dijî mesela îrojî hinek partiyên siyasî daxuyanî dabûn dijî bahakirina mazotê dijî bahakirina xidrayên di nava Sûkê de van tiştana di nava gel de gelek nerazîbûn ava kiriye û ev jî divê gerek civak rastî pek anînên merkezî pek raxne bikin dijî vî tekoşînê bimeşînin dijî vî rêxistinê xwe ava bikin da ku bikaribin wek sistema rêveberiyê xwe ser ku heta niha meşandî bû çawa alîgirî civakî bû bi civakê re biryarî dihat girtin mesela mînak gelek mînakên wî di nava sistema rêveberiyê xwe ser da çêbû dema bihabûnê ve hata kirin meclîs kom dibûn bevdura biryar digirtin nîqaş dihatin meşandin cihên ku rêveberiyê xwe ser şaştî dikirin mesela gav paş da davet li gorî sistema civakê de hatiye dihate meşandin na ev sistema re di nav 15 salên derbasbûyî ya di rêveberiyê xwe ser de gelekin û niha rêveberiya Şamî ya demkî bê ku îradeya civakê hesab bike van pêk anînana ısrar bike ve sibe du sibe nerazîbûnên mezintir jî wê dijî rêveberiya hikûmeta demkî ya Şamê ve pek werin û rêveberiya heremî ve zêdetir giringiya wê derkeve peş.